Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ehmedê Xanî kî ye? Mela Ehmedê Xanî navê wî Ehmed e, navê bavê wî Îlyas e, navê bapîrê wî Rustem e. Ehmedê Xanî di dawiya helbestên xwe de mexlesa xwe Xanî bi kar aniye. Ji wê jî em dizanîn navê gundê wî jî Xan e. Ehmedê Xanî di sala 1061 Hicrî miqabilî 1651 mîladî de hatiye dinyayê. Dema Mem û Zîn nivîsî dawiya wê de dibêje, Emma bi murekkeba qebaîh rûreş kirine gelek sefaîh. Xetê te ye sermişt û sermeşq, sih sal e xetê xeta dikin meşq. Lewra ku dema ji xeybê fek bû, tarîx 1061 bû, îsale giheşte 44an, wî pêşrewê gunahîkaran. Heta niha pirtûkên wî dibêjin gelek in ema sê pirtûkê berketî giranbuha di destê me de ne. Yek Mem û Zîn, yek Nûbihara Piçûka û ya dî jî Eqîda Îmanê. Dîwanek wî jî van sala hatiye çapkirin. Birêzer Tehsîn Îbrahîm Dostî çap kiriye. Demekî dîwanek belave berhev kiriye, çap kiriye, Xwedê Teala emrê wî dirêj kir. Xanî Mem û Zîn di sala 1150 Hicrî de yanî 1693 û 94 mîladî de xelas kiriye, Nûbihara Piçûkan jî di 1683 de xelas kiriye. Eqîda Îmanê di sala 1687an de xilas kiriye. Xanî di eqîda xwe de eş'erî ye. Di tesewufê de neqşebendî ye. Lewra şarikiya wî her dibêjin me du neqşek ji neqşê neqşîbendan vebû qeydê di min yekek ji zendan kuşada dil ji bo min ra muyesser Nebû bi sohbeta sûret lewendan. Mezhebê yê fiqhê jî wek gelek seydayên me Şafiî ye. Xanî rewşenbîrekî mezin yê Kurdan e. Di çar zimana Kariye mulemme qesîdeya binivîset. Çargoşeya wî şahidê vê meselê ye. Dema dibêje Fate umrî fî hewake ya hebîbî kulle hal. Ahû lem hemdemem şid der firaqet mahusal. Ger benim kanım dilersen çoktan olmuştur helal. Mest û serxûş ji eşqê min nema aqil û kemal. Şairên Kurdî wek Seydayên Xanî, wan gelek bandor li Seydayê Xanî kirine. Xanî di Mem û Zîna xwe de vê tîne ziman wek Melayê Cizîrî, Feqê Teyran, Elî Herîrî. Xanî li bajarê Beyazîtê çûye dilovaniya xwe û li wê de hatiye veşartin. Xanî dibêje gazinda dike wek her demî ku mirov kariba gazinda bike behsa bêsiûdiya Kurdan dike dibêje eger padîşahek me jî hebûya û qedr û qîmetê qelema me jî bizaniya hunera me jî bihata ecibandin û xemxwayî li me bikira em jî wê biketa nav miletê dinyayê de maalesef. Gerdê hebûya me jî xudanek, aqlî keremek latîfe danek, ilm û huner û kemal û îzan, şi'r û xezel û kitab û dîwan, ev cinsê biba li ba wî me'mûl, ev naqdê biba li nik wî meqbûl, min dê elema kelamê mewzûn. Alî bikira li banê gerdûn. Bînava ruha Melê Cizîrî, pê hey bikira Elî Herîrî, keyfey we bida feqîhê teyran, heta û eve bimayê heyran. Ema çi bikim qewî kesa de bazar, nîne ji qumaşî re xerîdar. Belê. Hinek bêjin xanî tu çima kurdî dinivîsî? Her kes bi osmanî, bi tirkî, bi erebî, bi farisî hazir dinivîsin. Tu çima qelema xwe bi kurdî dinivîsî? Hûn li teşbîh dikin. Dibêjin min safî şemiran vexwar ji derdî. Min safî şemiran min gemara binê şûşe vexwar. Manem dirdirê lîsanê kurdî. Înaye nizam û întîzamê kêşaye cefa ji bo wî amê. Da xelqî nebêjin ku ekrar bê merîfet in bê esl û binyat. Enwaê milal xudan kitêb in. Kurmanc bi tenê dibe hesêbin. Belê, ev karûbarê henê xanî kir gelek cefa kêşan ne ku xwe ber çavê ti mezina şirîn nekir, belkî cefa kêşan ji bo xatirê amê. Wek bira mûriya ev zimanê henê da hevdu û memûzîna xwe nivîsî. Ev memûzîn îro di nêv klasîkên kurdan de gelek gelek serkeftî ye. Lê mixabin melayên me naxwînin, em naxwînîn, em hayê me ji klasîkê me nînin. Em vê dibêjîn û vê hêviyê dikîn û vê daxwaziyê dikîn berê xwe bidin klasîkên xwe bixwînin, bibînin û bizanin ku em çi kes in û ev kesayetên mezin ên me çi qeder giranbuha ne û heta ku ev loxetê hene bi silametî îro gihandine destê me. 100,000 rehmet li ser ruhê Xanî be, Xwedê Teala wî bi cenneta xwe şa bike û bibînin bi xêr û xweşiyê de înşallah ew wî de ew ya ewil e em ê ji vir û pê de Mem û Zînê şîrove bikîn bi xêr bimînin.